di dîroka Kurdên Binxetê de şewat an jî agirê sînema Amûdê bû yereka herî reş û giran e. Nêzîkî nifşekî ji biçûkên Kurd li Amûda Rengîn bûn para pêt û alavên êgir. Agirê sînema Amûdê ku sala 1960 qewimî tilîmora xwe li ser wêjeya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê jî xist. Nivîskar û helbestvanê Kurd Mela Ehmedê Namî li ser vê bêtarê pirtûkek bi navê Agirê Sînema Amûdê çêkir. Namî bi vê berhema xwe hewl dide wê bûyera reş di dîroka Kurd û Kurdistanê de zindî bihêle û dibêje. Tiştê ku di çîrokê de hatiye gotin, pirê wan min bi çavên xwe dîtine, çikû 4 rojan li pey hev diçûme Amûdê û êvarî dihatin mal li Qamişlo. Namî armanca xweşçêkirina vê kitêbê wisa diyar dike. Ez ditirsim ev serpêhatî jî wekeyên demên borî winda bibe. Her wekî ku bi hezaran çîrok û serpêhatî di welatê me de çêbûn û nehatin nivîsandin. Ey xuşk û birayên dilgîr gelê Amûdê, ji yezdanê gewre û mezin hêvîdarim ev ziyan ziyana weya dawî be û li dû vê ziyanê xweşî û şadî rêber û hemneşînê we bin. Helbestvanê Kurd Mihemed Elî Hiso jî ku wek nûjen tê naskirin û kurekî xwe di wî agirî de ji dest dabû sala 1960 ji zindana Mezê li Şamê helbesteka dilşewat davê ji ser zarokên şewitî yên Amûdê û dibêje. Çardê çiriya paşî ji sala şêstî min ji me zêdî li Amûdê agir bi sînemê ket, dilê min ji tirsa li dîwarê sîngê ket. Kete guhê min qêrîn û girî, hawar û gazî, 300 zarokên biçûk hawîr direvin, radibin dikevin, dikin hawar ya boyadê, agir agir hawîr agir. Bessa Mustafa, Rûdaw.